Amadebûna Encûmenê Çavdêrî û Lêpirsînê Malbendê Nehê Duhokê Komela Îslamî Kurdistan kombûna xwe ya giştî girê da ku tê de berpirs û hemî encûmen û organên ser bi Malbendê Nehê Duhokê ve amade bibûn. Di kombûnê de zêdebarî behskirina rewşa Komela Îslamî li devera Badînan bi giştî, hemwarkirina plana hilbijartinan û amadekarî bo destpêkirina hewa bangeşa hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê ku dê li 5 meha Îlona bihê dest pê kin, tewerên serekiyên vê kombûnê bûn. Di encamê vê kombûnê de çendîn pêşniyaz û xalên girîng hatine tomarkirin, wekû çareserî bo wan hemî arêşe û astengên pêştir heyîn, bi taybet bi warê hilbijartinan de. Di vê kombînê de me behsê hindekê dê çawa xwe amade keyn bo hilbijartinê di Perlemanê Kurdistanê we diyare me berheviyê dikirî û em ê di berdewamîn van berheviya înşallah destpêkeke bo xwe berhevkirin bo Roja hemla întîxabê wekû amojgariyek bo hemû xelkê me, endamên me, layengerên me, biraderên me, dengderên me û tevaya xelkê Kurdistanê biçin yanî amade bin bo dengdanê roja hilbijartinan. Ji ber ku nabîn meselen nîgeranî yan dûdilî bo vê hilbijartinê bête Ew yanî li defî peyda bibît ji ber ku hilbijartin berjewendiya hemî xelkê de ye. Bêhîvîbûn û bêzariya hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ji dengdanê babetekê giring yê vê kombûnê bû. Piştî wê sextekariya mezin ya ku di hilbijartinên Parlemanê Iraqê de hatî encamdan û dengên hevwelatiyan hatîne dizîn, evê çendê kartêkirineka nerênî li ser derûnê dengderan kiriye. Kandîdên Komala Îslamî li devera Badînan jî dibêjin, Me hemî hewlên xwe dayîne da ku rêgiriyê li sextekariyê bikeyn û sînaryoya hilbijartinên borî dubare nebît. Bo vê meremê jî me çavdêrên xwe bo ser sindoqan li roja dengdanê zêde kirîne. Me hemî hewldan kirîne ku tezwîr nehête kirin çi rêka bît. Her wesa me hemî rêk dayîne ber ke ew navêt miriya û navê dubare û navê aware evê lîsta dengdera em bînîne der û yanî em ê dişayn heta hedekî zalgehiyê li ser bikeyn bes yê dimayn ev hindek nave yê dimayn em dê hemî hewldana keyn taban bi rêka mekteb siyasî ya Komela Îslamî û digel partê opozisyon em muhawilê keyn van nava bînîne der. Ev xelkê hatiye bihîvîkirin ku dengê we xirab belaş çêtin an dengdan jî tiştekê ji qest e. Nexêr ev desthilatdar e, ev tezwîrçî ye gelek û gelek ji dengdana tirsin. Vêca ez hez dikim ev xelke hîvîdar im xir beşdarî dengdanê bibin da tezwîrçî bi xwe rêkê nebîn pitir mecalê tezwîrê hebîtin. Çiku dengê we dihête tezwîrkirin di hindekî dî pêşove den. Elhemdulîllah yanî çavdêrekî gelek gelekî berfireh vê gerê hatiye danan û me jî gelek gelek canê xwe amade kir ku devera Duhokê bi am em bişên Hemî devera, hemî sindoqa çavdêrên me ser hebin, dorêkê li vê tezwîrê bigihîn înşaellah teala. Digel nêzîkbûna ji van encamdana hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê, Malbendê Nehê Duhokê Komela Îslamî berheviyên xwe diket bo destpêkirina bangeşeya hilbijartinan sinorê parêzgeha Duhokê. Bo vê meremê jî planeka baş amade kiriye û çendîn tîm hatîne dirustkirin da ku programê Komela Îslamiyê hilbijartinan bigehînine xelkê Kurdistanê. Wekû her car jî kandîdên lîsta 194 kesên dilsoz in û cihê baweriya dengderan e. Dîrok jî li ser helwîstên merdane yên Komela Îslamî dîdevan e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.